Hebûna navendên ragihandinê û zêdebûna rojnamevanan li bajarê Kobanê mîna hemû deverên Sûrî encamên şerê navxweyî bûn. Li gor hin kesên ku di warê ragihandinê de dixebitin, rewşa heyî ew ber bi karê rojnamevanî ve birine. Lê piştî şer, gelo karîna rojnamevanan ji bo rojnamevaniya serdema aştî jî heye? Derketina ragihandina Kurdî li Kobanê ji destpêka wê de kesên ku ragihandin xwendibûn kêm bûn. Gelek kesan ji ber rewşa şer, ji ber pêwîstiya heyî, ji ber ku dengê xwe bigihînin dinyayê û cîhanê neçar man ku kemîrê rakin, neçar man ku vê pênûsê bigirin ku bi riya vê pênûsê, bi riya vê kemîrê neçar bûn xwe pêş bixînin bi zorê û bi zehmetiyan da ku nerîna xwe û dengê xwe û wêneya heyî, sûretê heyî li vê herêmê bigihînin derve. Stêrê Çelo nêzî deh sal in di warê rêvebirina radyoyên herêmî û pêşkêşkirina bernameyan li Reqa, Dêre Zor û Kobanê de dişixulê. Piştî têkbirina DAIŞ'ê û kêmbûna şerê dijî terorê, karê wî lawaz bûye û saziya wî bi astengiya re rû bi rû maye ku sekinandina piştgiriya aborî yek ji wan pirsgirêkan e. Rewşa ragihandinê li Kobanê dikanî bêjî rewşeke dal û lewaz e yanî ne doya asta ku tê xwestin de yanî ji xwe ser astê radyoyan du radyo tenê li Kobanê yek em radyo Arta yek jî FM Kobanê yanî heye. Tevî ku em vê derê jî hene zehmetî me jî gelek em rastî nîye em bi gelekî bi zor û zehmetîya xwe bi rêva dibin ji ber ku temwîla me a sereke sekinî yanî. Hinek rêxistinên girêdayî ragihandin û rojnamevanî bi rengekî şermokî kar dikin û bi riya lidarxistina kargeh û workshopên derbarê gotinên kindarî û nûçeyên nerast hewl didin ku piştgirî bidin rojnamevanan. Em zanin pir rojnamevanên me hene ê Rojava û ê Kobanî di perwerdan re derbas nebûne, di zanîngehan re derbas nebûne. Karê elamê li dûrî profesyonelê kar dikin. Ve hewcedarî wan bi perwerdeyên bi vî rengî, rûnişkandinên bi vî rengî hene. Rojnamevan li Kobanî bawer dikin ku piştgiriyake mezintir pêdivî ye û ew jî bi riya lidarxistina perwerdeyên akademîk ku ew bikanibin di hemû beş û warê ragihandinê de bixebitin û karê xwe bi pêş bixin. Ber wê yanî asta heyî ne li gor tê xwestin e, li gor nerîna min ne li gor tê xwestin e, pir lewazî gelek e. Pêwîstiyek heye ku bi awayekî giştî piştgiriyek were dayîn da ku ev asta heyî bilindtir bibe û baştir bibe ji ber ku bilindkirina astê wê veguhere li ser asta civakê, wê civak jî pêş bikeve, rêveberiya heyî jî wê baş bibe û hevgirtina civaka heyî jî wê bêtir xurt bibe. Bi pêşveçûna teknolojî û rêbazên çêkirina çîrokên medyayî, rojnamevanên Kobanî dibînin ku ew ji vê yekê pir dûr in û êdî pêdevî bi avakirina enstîtuyên perwerdê û xwendina ragihandinê pir heye, da ku ew jî bi vê pêşveçûnê re gav bi gav bimeşin. Ridwan Bêzar, Dengê Amerîka, Kobanî.